Belê temaşevan hêja niha me mêvandariya Sîpan Seyda çalakvanê siyasî li CDRK kiriye dema te baş mamoste. Mamoste te niha te di raporta me de dît ser ev ev rahînankirina PYD û rejîmê bi hev re li gor ku kenala yan televîzyoneke Rûsyayê belav kir tu çawa vê yekê dibîne? Belê bi rastî ev tiştê hate belakirin ne tiştekî nû ye. Yanî weko 5 sal ser vê şoreşê derbas bûye, xelkê me di Rojava de, bi taybetî di bajarê Qamişlo û Hesekê de, zanin ev kontakt û ev têkeliyê PYD li gel rejîmê ne tiştekî nû ye bi rastî. Rast e dihate gotin di reklam de, di propaganda de ke em opozîsyon in û têkeliya me heye û em guhertina rejîmê dixwazin. Lê li ser erdê bi rastî em hemî dizanin wek çalakvan in û piştgirtiya PYD a leşkerî û a aborî di hemû buwara de bi rastî rejîm e. Rejîm piştgirtiya vê rêxistinê dike. Wek bêguman hatina Rûsya jî dê rola wan hinkî xurtir bike. Dê xurtir bike di mentiqê de. Lê em nikarin bêjin îro ev taliya şer e. Yani îro Rûsî hatine heyveke du heyve û dê şer xelas be. Di baweriya min de şer dû dirêj e, bûye herêmî, şereke herêmî, eger em nebêjin bûye nîvdewletî di dinyayê hemî de. Di baweriya min de Kurd jî divê baş muracea helwesta xwe bikin. Yani di vê demê de pê neçin baweriyê nedin Rûsa. Ji ber em dizanin ev rejîma Beşar Esed e. Eynên ev rejîma Hafiz Esed e. Ev 50 sal Rûs piştgirtiya vê rejîmê dikin û Îran eynên piştgirtiya wê dike. Û em baş dizanin bê rewşa Kurd e çawa bû di van 50 salê bihurî de. Hindek imtiyazat dabûn hindek Kristiyana Qamişlo hukm û zulm û qedir li Kurda kirin. Her wiha li Hesekê. Yani îro di baweriya min de Kurd bera em xwe nexapînin. Me zulma wan dîtiye û em em wê ruxsetê jî nedin wan, ruxseta kuştinê. Yani îro bi rastî ew çi dixwazin ji hêzê Kurdî tenê bi xêrhatina vê hêza a Rûsî bikin. Me mixabin me PYD bi xêrhatina wan kir. Xêrhatina wan kir ji bo kuştina miletê Sûrî û kuştina milet bi tevayî û heta şoreşê û heta Kurda. Lê aliyê dî ji encûmena Kurdî me helwest baş bû bi rastî. Xêrhatina vê kuştinê bel lê îdane jî kir. Eynî weqt baweriya min de Kurd divê baş hesabê xwe bikin berî têkiliyê bi Rûsar bikin. Bi taybetî ev qurbaniyê tu du bê beramber. Yani îro te 4000 5000 xort te şehîd dane, bil muqabil çi heye tiştek tune. Û tê soz tune. Û em zanîn jî armanca Rûsya armanca Îranê ji Sûriyê hemî çi ye? Û aslan Kurdistan di ecendê Îranê de ji xwe tune, peyva Kurdistan tune. Eynen ew kes doza hîlala Şîî dikin. Kurdistana me bi her çar perçê xwe dibi sentera vê hîlala wan ê Şîî. Yani Kurd xwe nexapîne wellahî belkî em û Kurd û Şîe tiştekî hatina wan jî bi rastî ji Qamişlo re wekû eger mewqeyê wê jeopolitîkî te jeosiyasî lê min ere xeterek pir mezin e li ser Başûrê Kurdistanê jî. Belê mamoste, navenda leşkeriya hevbeş ya rejîm û PYD çi metirsiyê çêdike li Rojavayê Kurdistanê di nerîna te de? Baweriya min di qonaxa nêzîk de tu ew metirsî tune. Yani tê zanîn ji bo DAIŞ hatiye, ji bo mentiqa aram be, bê lê ez baweriya min de wek bêmeda mutewessit û dûr de û ne ji xêra Kurda re be. Yani ev yani heger rejîm hat û xwe girt yan mentiqe kontrol kir yan Rûsî qaîda xwe mestir kirin û ev sotor û ev xeyrî wan jî anîn, di baweriya min de sibê dora Kurda ye. Yani îro meselen li Erebê Sûriyê heger kontrol kirin deverê wan piştre dora me ye dê tiştekî xerab bi serê me dibe. Fe bera em bi rastî hinkî waqiî bin, em zanî bin û ne li tiştê anî ne li tiştê evê katî em mêzênin. Ji ber şer dê berdewam be, şer dê dirêj be, baweriya min de Kurd bi zanebûn teamulê bi van tiştê Rûdawê nuh re ev ê tên kirin. Taybetî Kurd divê têkiliyê xwe herêmî xurtir bike. Çi bi Siûdiyê re, çi bi Amerîka re, çi bi Ewropa re. Wek Kurdê Rojava ez behs dikim. Ji ber bi rastî em di qonaxekê pir taybet de ne û ev şeraya dê dirêj be, dê berdewam be. Tê xwestin ji me wekû Kurd bi rastî em hev jî bigirin, em hev bigirin. Û helwestekê waqiî, waqiî û siyasî û pragmatî bişî yanî em em bidin xuyakirin û teban bê bêguman têkiliya me li gel Başûrê Kurdistanê jî girîng e gelekî di vê qonaxê de. Divê em teamulê bikin bi van hemû hêzê nîvdewletî re wekû Kurd em teamulê bi wan bikin ne wekû Rojava yan Başûr wekû netewa Kurd wekû miletê Kurd. Îro qazanca me çi ji vî şerê herêmî ê mezin di mentiqê de Yanî îro tê xwestin gelo em xortê xwe hemê bidin qurbanî li Reqayê, li Dêrê, li Babê, li Ezazê bê bê beramber ber her wa wisa dola Sûriyek demokratê yan tiştek wisa. Yanî divê em hindekî bi mesal berjewendiyê xwe jî em bigerin û em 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 rêz û îhtiramê li mejiyê însanê Kurd jî bigirin. Yanî belê. Belê. Di narîna te de wê çi bandora wê hebe li ser pirsa kurdî di çarçoveya çareserkirina krîza Sûriyeyê de? Ev e navenda leşkerî ya hevbeş navbera PYD û rejîmê de. Belê. Di baweriya min de wek wek tiştê yana li ber çav tiştekî kurdî tune li ser masê yanî tiştekî ne di ne di hey'a tensîq de a PYD beşek jê ye û endamê serokatiya wê ye. Ne li gel rejîmê yanî rejîm eynên eynê xîtab eynên guftûgoyê yanî du pêr bû ew serokê rojnamevaniyê Sûriyê Ilyas Murad dibêje El Kurd mutemessikûn bi weteniyetihim û erûbetihim yanî musîbeteke yanî ev ev me jî hîna li cem wan e em ê bi rastî divê em baweriyê nedin van sozê hikûmetê hikûmet zeîf bûye lawaz bûye. Li li her kesî digere yanî destê xwe têxe dest lê bera em kurd wê destekê nedênê ji ber çûye yanî wek dibêjin Baweriyan bi baweriya me e bera bes tê xwestin aktîvtir bin yanî îro mesela me encumena me kurdî encumena niştimanî kurdî mixabin hêzeke siyasî tu hebûna ser erdê tune bi rengê leşkerî. Yanî îro em bê zanin di Sûriyê de. Ê çi ji encûmenê tê xwestin vê? Yanî tê xwestin hêzek wê li ser erdê hebe. Hêzek wê îro heta kengê ev 5 sal li ser şoreşê derbas bûye. Te mentiqe çol kirî ji terefekî re. Te xwe dayî alî. Tê xwestin tu hêzek leşkerî hebe nav milet de milet biparêze. Yanî îro ev xortê tên girtin li Qamişlo li Hesekê van dibin deverê din yanî dibin heta Laziqiyê û dibin Dîmeşqê û yanî miletê me îro wek Rehîneyî yanî bi rastî tê xwestin îro mewqifê xwe xurttir bike li ser erdê, hêza xwe yê leşkerî derbas ke. Heger li vir bi tê derbas ke, heger tu nebişî ez ê çê kim. Divê çendî ez li ser erdê hebin. Hêza roj heye, hêza. Belê e, yanî tê xwestin ev hêz îro li hundir bi, li rojava bi, ji bo helwesta te siyasî xurttir be. Yanî îro wexta tu çi Cinêvê û rêza te, îhtirama te, çîka te bêtir be, tu karî bêtir mercê xwe jî bînî ser masê. Ev daxwazê min e wekû kurdekî. Yanî ev ev mesela em em sîvîl in, em destgehek sîvîl in û em medenî ne û em siyasî ne û em yanî ne ne meqûl e bi rastî. Yanî îro tu li çi welatekî dijî? Welatekî şerê navxweyî tê em ê bêjin tê de ye. Ev pênc sal 500,000 insan qurbanî çûye, 400 hêzê leşkerî tê de hene. Û îro tu dibê ez sîvîl im û ez yanî bera em hindekî waqiî bin, bera em ne gelkî mîsalî bin di terha xwe de. Tê xwestin bi rastî wekû kurd em bêtir qurbaniya bidin di vê qonaxê de ji bo em karîbin miletê xwe xilas kin yanî divê em hindek qurbanî bidin ji bo em em qurbanî bêtir nedin pişt re. Ji ber bi rastî em ana tiştekî nekir li ser erdê pêşeroja me dê gelek xerab bin. Berî berî çend meha jî min ser qenata NRT me behs kir, min got ev hêza me yê Pêşmerge Rojava derbasî beriya taya salî 2015 derbasî Rojava nebe, Kurdek li wir namîne yanî Kurd namîne li deverê. Ez ana jî dibêjim yanî heta îsal eger şer wisa berdewam be yanî ne zehmet nebî yek Kurd nemîne li deverê yanî îro tu dibînî kîloa şekir bûye 700. 700 lîre yanî 10 dolar inza çend dike yanî tiştekî divê em hindekî dev ji ewatifa û hindekî dakevin meydanê kar bikin û weke miletê me hazir e yanî miletê me bes li hindekê rêber digere hindek bide pêşiya wî yana milet bi xwe hazir e hê hesta wî û tiştê wî û we'ya wî ji teqîdatê vê vê kirêza Sûrî tevayî lê îro tê xwestin bi rastî Em bi yek dest bin ji ber hatina Rûsat baweriya min de ne ji xêra Kurda re yî yek û ne ji xêra Kurdê Başûr re yî û Kurdê Bak bi tevayî ji Kurda re ne xêra hatina wan û bera em em dîrokê dubare nekin tiştê bi serê Ermena hat dema destê xwe xistin destê Rûsa de 2 milyon ji wan hate. Qirkirin, hate kuştin ji ber têkiliyê wan li gel Rûsa û îbade bûn. Netewak hebû navê Ermen îro nemaye li cîhanê. Belê, gelek spas ji bo Sîpan Seyda çalakvanê siyasî ku tu îro mêvanê Stûdyo Arkê bû. Spas ji bo samîmiyeta te. Spas.